Îro kesayetê kesayetê ayînî yê zanayê ayînî ku Mela Yûsif Yeqûb li Hewlêra paytext koça dawî kir ku ew bi xwe xelkê Rojavayê Kurdistanê û yê Sûriyeyê ye. Di vê derbarê de ku niha dem dem hindekî dem hestiyar e, dem dema koronayê, vîrusa koronayê, hindek rêkarên hikûmetê hene. Em ê bizanbin malbata Mela Yûsif Yeqûb çi dibêje, peyama wan çi ye? Wek hûn li vê rikê dibînin jî ku kesê ku li vê derê hazir zarokê wî ne, xwarzê ne, birazê ne, zave ne lê behiya wan, teziya wan tune ye. Wek min anî ziman ku hindek rêkarên Hikûmeta Herêma Kurdistanê hene ji bo rûbirûbûna vîrusa koronayê. Di vê derbarê de ez dixwazim birêz Ebdulqadir kurê Rehmetî kurê Mela Yûsif Yeqûb bikim mîvanê bînerên Kursan 24 hindek pirsan jî bikim. Kak Ebdulqadir rehma Xwedê lê bê, serê malbatê sax bê. Di vê derbarê de ku ev çend salek in hûn li Başûrê Kurdistanê ne, peyama we ji bo dost û hogirên Mela Yûsif Yeqûb çi ye? Teziya we hê tune ye, hûn çi dibêjin? Belê. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Rehma Xwedê lê bê. Li Hewlêrê me veşart û tazî wê tazî bi telefona ta bê te nexweşîn ha heye û alemê meşeqetê nekişênê. Tazî bi telefona bê, bi Facebooka bê, bi salê te îctîmaî bê û Xwedê xêra xelkê mezin kê û rehmet dê û bavê te. Baş e, berî ku em derbasî vê mijarê bibin yan em behsa koça dawî ya Mela Yûsif bikin, We got we li Hewlêrê li nahiya Kesnezan veşartiye. Ji bo çi we nebire Rojava sebeb çi bû heger ji me re vê mijarê ron bikî? Berî berî niha birayê min li bêdê wefat kir berî sê çar sal e û bavê min jî dijî ku cenaze ji mintîqekî herê mintîqekî ji bo tekalîfa ji bo meşeqetê ji bo bêje li vê dê birayê min li vir e dayika min jî li vê dê me bi cih kiriye berî niha û bavê min jî niha wefat bû ew jî me tenişta ew jî me bi cih kir. Belê. Wate li ser daxwaza wî bû ji bo vê yekê we nebire Rojava. Mela Yûsif Yeqûb xelkê gundê Dêrûna Axê ye ya nahiyaya Çalaxê Rojavayê Kurdistanê. Te got mamê te jî li Qamişlo hene. Li Rojava li Qamişlo dê teziye bi heywerê kirin yan na? Bi xwedê ew jî weke her vê dê ye. Ew jî hezir heye niha li wê dê. Ew jî wê bi telefona te bê, bi telefona te bê xalîben. Yanî em bi tekîd nizanin jî bes bi xalîben ew jî bi telefona te bê, tewasilê îctîmaî bê. Belê. Mela Yûsif 74 salî bû koça dawî kir li Hewlêrê. Wefata wî, koça wî çawa bû? Nexweş bû yan ti pirsgirêkên tenduristî di laşê wî de hebûn ya hema wekû her kesekî bi temen koça dawî kir? Bi kevin de nexweşî hebû. Berî niha meselen nexweşiya dil qelb meftûh me ji ber çêkiribû. Bes divê divê wefata wî de nexweşîke wilo taybet nebû. Berî bi şevekî êşa singa wî birine misteşfê. Dixtora lê meyzand got tiştek nîne. Anîne malê baş bû anî kêfxweş bû dixwe veçû û dixew de wefat bû. Na Îro demjimêr çend wefat kir? Nêzîka saet 12 îro. Serê malbatê sax be, dilovanayên Xwedê carek dî lê be. Belê, kerem ke spas ji bo vê derfetê. Bêguman Mela Yûsif Yeqûb ku gelek ked û xebata wî di warê olî de û taybet zanîsta olî ya îslamê de hê gelek seredana kesayetên zaneyên olî kirî. Bîguman di sala 2004 ayan de jî ku çûbû Şama paytexta Sûriyê gelek kesayetên ayînî jî li wê derê dîbûn. Gelek kesan di pirtûka xwe û gotarên xwe de behsa Mela Yûsif Yeqûb kirine. Êdî di sala ez dixwazim behsa wê yekê jî bikim ku Mela Yûsif Yeqûb Di sala 1946 an de li gundê Dêrûnê Axê ya nahiyaya Çelaxa ya Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûye. Bêguman malbata wan piraniya xwe li Qamişlo dimînin, li hindek bajarên cuda cuda yên Rojava dimînin. Li Hewlêrê jî ku xizm û kesên wan hene, niha zarokê zarokên wî li Hewlêrê ne ku êdî di 74 saliya xwe de jî îro li Hewlêrê di va meha Remezanê de koça dawî kir. Belê.